Pirsa giring li vi derê eve ye, heşt roj in dengê nerazîbûnê ji parêzgeha Swêda ya Sûriyeyê berdewam in li dijî rejêma Esed daxwaza nanavendiyê dikin, daxwaza cêbecêkirina biryara 2254 ya Neteweyên Yekgirtî dikin li Sûriyeyê, lê heya niha rejêm bêdeng e. Ew bi azadane tên ser cadeyan, daxwazên xwe, sloganên xwe bilind dikin, daxwaza rûxan û jinavçûna rejêma Esed dikin û tevaya saziyên Be'es, parta Beşar Esedî li Swêdayê daxistine, lê heya niha Hizba Be'es yan Beşar Esed tu bersiveka wan nedaye. Pirs eve ye, Kurd çawa xwe nizîkî vê mijarê dikin? Di demekê de ku dibêjin heman daxwazên wan daxwazên Kurdan e, daxwazên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriye enekesî ne. Derbarê vê mijarê me mêvanek heye, Doktor Zuhêr Mihemed, endamê Desteya Siyasî ya Peymaniya Niştimanî û nûnerê enekesî li Opozisyona Sûriyeyê li Bulgarya, li bajêrê Sofya Bulgaryayê gel me daye. Doktor Şevbaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê bizanim nirxandin û têfikrîna we çi ye li ser van xwepêşandanane yên li Swêdayê dirust bûyne? Bêguman wek ku di rapora wir jî dihat yanî ême berî her tiştî tiştekî gelekî pozîtîf dibînin. Ne tenê pozîtîf alî yanî Ev ev tiştê ku îro dibin ev pêşendanê ku dibin di hundirê Sûrî de di destpêka wê na de li Swêde bi rastî ev di du xwanêkirin tiştekî gelekî sereke a ku berî wê û daxwaza me wek Kurd wek bi taybet Encûmena Niştimanî Kurd Sûriya ku ne navendî be, Sûriya ku her kes xwe tê de bibîne, xwediyê wê na ye, mafê her kesî tê de bê parastin. Nêzîkî ew yanî wek daxwaz, wek dîtin, wek destpêka şoreşa Sûrî dest pê kir ku îro tiştekî yanî berdewam ji wê na re piştî 11 12 sal e ev eya tê xwanêkirin ku miletê Sûrî miletekî yanî wek dibêje Heye yanî berdewam e û wê nekeve wê nede yanî wê ne wek hat dîtin û ku bêtirî xelkê di dema dema dawî de gotin bêtir yanî hinek dî vebûn li ser Baş e doktor. Nîzama Sûrî berê kerem bike. Baş e doktor, wek dizanî te jî amaje pê kir ku ev 11 12 sal in dengê nerazîbûnê, xwepêşandan, kuştin, qurbanî, birsîbûn, Her tişt di nava Sûriyeyê de heye. Lê tiştek çareser nebûye. Di van demên dawiyê de li cihê ku Komkara Ewrebî hewl bidetin ku Beşar Esedî li ser textê hukmî la bidetin, Sûriya vegerande ve nava Komkara Erebî de. Cîhan li hember tawanên Beşar Esedî weke dibêjin bêdeng in. Yanî hing dibînin ku ev xwepêşandanên hêmnane yên sivîlane li ser cadeyan tiştekî ji babetî biguherin. Spas. Bi rastî ne ev yek ji wan ê ku mero kare li ser ava bike di nav xwe de mero bi tê xwanê kirin ku ew kesê ku bêhêvî bûbû û digot ev rejîm wê bimîne wê berdewam be ji ber Yanî Komkara Erebî hinek ji dewletê nav ê herêmî bêtirî wê di civaka wek dibêje di yek netewê yekbûyî de di gelek wek dibêje dezgeha di rejîm xwe nuh kir tê de ew hinekî hêvîk li cem Sûriya yanî wek dibêje pa yanî ket warekî de ino ev rejîm wê berdewam bi wê bimîne û civaka navdewletî naxwaze vê rejîmê wek dibêje bixîne wê bimîne ew berdewam bi di di wek lê ev Xwepêşandanê ku îro tên kirin, daxwanê kirin ku ew kesana yanî ê ku bi hêvî bûbû ew hêvî nuh dibin li cem opozisyona Sûrî, li cem xelka Sûrî, li cem ew her kesê demokrat ê ku daxwaz dikir ku Sûriyek nuh, Sûriyek ne navendî bi Sûriyek her kes mafê xwe tê bibîne xwe bibîne xwedî yanî wî welatî xwe wî welatî bibîne xwe yanî welatê xwe nasnama wî tê de bê xwanê kirin. A din hat xwanê kirin ez dixwazim berdewam bim di hala a gi. Ew Komkara Erebî ew dewletê ku di warê sêqolî û çarqolî de danûstendin kirin wek ku me tim gotiye ge Sûriya wek rejîm nikare tiştekî bide wê tu guhertin cem wê tune tenê di du xwanê kirin ji xelkê re û xelkê wek dibêje mixabin ino vegera xelkê yanî wê têke wî warê doxtê Baş e. Doktor. Înfîtah li ser çêbe bibêje kerem ke. Doktor, em bêne ser rolê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Her dema dengekî nerazîbûnê, xwepêşandanek dirust dibe, Kurd piştevanî didenê taybet Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya. ENKS, ne hemî Kurd, ne hemî partên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê. Pirs eve ye ke ku weke ENKSê We dîraseyeka ciddî ya akademiya vî babetê kiriye hing piştevaniyê didenê yan jî her dengekê nerazîbûnê çêdibe hing piştevaniyê denê demekê de li wê parêzgehê gelek can piştevana rijêmê kiriye. Ji aliyekê din ve heşt roje xwepêşandanên dikin rijêm bêdeng e. Yanî fîşekek li wê derê nehatiye teqandin. Spas ser pirsek pirs gelkî giring e. Bi rastî ême wek dîtin, wek nerîn bêguman e sloganek tên hindan û ev daxwazê ku xelk îro heşt ro berdewam min tê de bêguman e dikeve yanî wek me wek me wek daxwaz dikin wek ku ji berî deh 12 11 sala de me daxwaz kiriye Bêguman ême em yanî dibêjim ne tiştekî nuh li cem me, em bêjin em pê wek dibêje mufaceey wek dibêje em tê di bê deng bin ya em bêjin tişkî nuh e. Lê bêguman ev ya dikeve bercewendiyê me de, dikeve bercewendiyê bêtirî xelka Sûrî a ku gi Sûriya demokrat dixwaze gi her kes xwe tê nasnama xwe tê bibîne û ka xwedî maf be di vî welatî de. Wek wek me destpêkê digotiye hîn ji berî deh sala de û îro jî xelk yanî piştî deh 11 sala îro xelka Swêda derdikevin dibêjin ev ev daxwazê ev daxwa tiştê ku wek daxwaz dikin wek wek me berî deh sala 11 sala û me berî wê jî karê me wek tevgera siyasî wek Encûmena Niştimanî Kurd gi daxwaz kirî destpêkê de Nerîna min de bêguman e em wek encûmen, em wek opozîsyon tev de tiştekî gelekî hêja dibînin. Em dibînin wextê wek te pirsa te ino îro heşt ro lê rejîm tiştekî nake, rejîm nikare nerîna min de ew rengê ku bi kar tanî berî deh sala, berî 11 sala, berî îro jî di Swêda di bi kar bîne ji ber ew jî ne di wê qeweta xwe de yî. Hûn em giş zanin rejîm ew rejîma ku wextê ku Îran derbas bû bi qewetekê û Rûsya derbas bû sala 2015 karîbû her tişt xwe îro ew ne Rûsya ew Rûsya berî deh sala ye ne berî dixwazim bêjim berî 2015 ye û ne Îran karê îro piştî ev hala ku rewşa ku navdewletî gi derbas dibe û bi taybet Amerîkî û Tehalûfa Duwerî kerem. Beşek ji çalakvanên siyasî, ji rûvekarên siyasî, beşek ji serkirdeyên siyasî li Sûriyeyê yanî li derveyî rejêmê de di berê opozisyona dibêjin niha opozisyoneka lawaz heye, opozisyoneka zeîf heye. Çima opozisyon vê derfetê bi xwe bi dest naêxîtin, weke lobiyekê li ser astê nêvdewletî bi kar bînîtin? Çima weke pîwist yanî li ser xet niye li hember wan xwepêşandan û dengê nerazîbûnê? Spas, ez dibêjim opozîsyon di li ser ragihandinê de û di warê li ser heta erdê jî xwe da yanî xwepêşandanê ku di herêma ku ew tê de ye li Efrînê li devera ku heye piştgiriya xwe da xwanêkirin bi xurtî û di ser ragihandinê jî bi xurtî got ev tiştekî gelekî hêja ye û em piştgiriyê jêr dikin û em em berdewam in yanî ez dibêjim belkî divê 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 di vî warî de opozîsyon nedayî paş û heftîk sax çend roja li ser hevdû civat bûn di komîta siyasî de di ji bo em nerînê xwe, dîtinê xwe, piştgiriya xwe Piştgiriya xwe bidin xwanêkirin ji vê ev tiştê ev serhildana ku dibe li Swêda. Ez dibêjim belkî nerîna me wek opozîsyon, wek dîtin gelekî zelal bû di vî warî de. Zor baş e. Doktor Zuhêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî û nûnerê ENKS'ê li Opozisyona Sûriyeyê ji bajêrê. Sofya ya Bulgaryayê digel me dabû.